دیسا دیگرماهی تیرمهê de li pey şopa xeyalên xwe me. Her xeyal dibe gavekî ber bi teve dimeşin. Bajar dimin germahiya havînê de dihece. Rihê min weke keştiyekî şikestî li ber pêlên bîranînan dilive. Ne Kasım Paşa, ne Şîşxane, ne Galata û ne jî İstiklal. Ew kolanê ku careke bi ken û dengê me dilerîzîn, niha di nav qelebalxa vî bajarê bêbext de wekî gora evînekî kevin bêdeng mane. Em li wan deran bûn, lê niha tenê siyên nemane. Siyên ku li ber ronahiya çirayan di nav jiyana mirovan de wenda dibin. Tenê dengê qaqlîbaza têr ser halîşê. Firîna wana li ser avê wekî gazîkirina evîndarekî dûr e. Wekî çîrokeke kevin ku kesî nebîstiye. Wekî sirûdeke ku batîne û dibe. Wekî êşa wan dilên ku li pey hev dû di kûrahiya vî bajarî de perîşan mane. Parxa geziyê bûye rawestgeha dawî. Ciyê ku kul û keder tê de dibin xezel, kamyoneta xêlîsorê bi çûyîna bejin zirav, bi çûyîna Kadir İnanır bar kiriye ji tepebaşî. Dîmenên reş û spî di nav ronahiya rojê de weke şanoyekî derbas dibin ji ber çavên min. Türkan şoraycî çavşiliye. Wekî barê hezkirina bêdawî dibarîne hêstiran li ser rûyê vî bajarê bêbext. Tu nehatî. Tu nehatî û ez bûm şahidê hemû êşan. Min hîs kir di qefesa singê xwe de. Weke çûkekî bi baskên şikestî, weke bêdengiyekê ku tu carî naqede, hêviyekî bêjî min got tu yê werî. Tu yê werî û dê ev êş dakeve. Tu yê werî û em ê êşa 12 Tîrmehê bikin servarê evînê. Bikin destanekî ku tu carî nê ji bîr kirin. Em ê bibin li Kadıköyê li navenda Nazım Hikmet bidin ser maseyê, li ber ronahiya findan û li ser strana evîna xwe bistirin. Dê bal porê te bikeve, dê qehweya me sar bibe. Lê germahiya me dê rê li ber her tiştî bigire. Em ê bêjin kekê ezî saz xwe bicen, zim û zim ha, zim û zim. Me az baş da, min nêdawa, mal dinya min çi lazim. Bila dengê sazê biçe stêrkan, bila ev bajar bizanibe ku evîn her çiqas êşdar beşî, li vî bajarî hê jî zindiye. Li vî bajarî hê jî zindiye.